Li vir zengilên wateyê lê dixin û rêzik ji bo cejneke ku ji bedewiyê pê ve nedişibe tiştekî din amade dibin. Ez û ew. Werin em girêdana xwe li ser helbestê bikin. Em yekbûna tîp û peyvê ragihînin û hibr bi kaxezê re bikin yek. Li ser rêya evîn û dilşewatî, li vir xeyal cilên ronahiyê li xwe dike û mecaz wek stranekê ku ber bi ezmanê ve tê şandin bilind dibe. Qelen, serwayên ku asoyê bi deryayên xwe tijî dikin. Pênûsek ku her dem diherike û tu carî ziwa nabe. Ji wan re ku bi hebûna wan peyv dibiriqin û rêzik bi lêdana wan şîn dibin. Ji wan giyanan re ku bêdengî berî gotinê dixwînin. Ji pasdarên peyvê. Ji evîndarên zimanê xwe û ji wan ku di deryayên mecazê de avjenî dikin. Em vê peymana herdemî pêşkêş dikin. Ya ku bi hêsirên hibrê û bi spîtiya kaxezê hate nivîsîn da ku herdem şahîdê şahiyê wateyê bimîne ji te re. Ey helbesta min. Ey lêdana yekem a dilê min ey paqijiya ku şopa min di xwe de girt. Ez vê girêdana pîroz pêşkêş dikim. Ew, kaxez, helbest, paqijiya wateyê. Ez helbestvan hibr lêdana tîpê. Bi dil hate girêdan, bi hêsir hate nivîsîn û bi nemriyê hate morkirin. Werim bo gotina peymanê. Ey amadebûne nildar. Tu ey şaneyên wateyan ku di damarên dûrbûnê de dimînin. Em îro şahîdê mucîzeya tîpê ne. Li vir hibrê paqij dilsoziya xwe ya herdemî ji kaxezê spî re eşkere dike. Em îro hest bi ahengê ve girê didin û xeyal bi rastiyê re dikin yek da ku zarokek ji zikê mecazê were dinyayê. Navê wî helbest. Werin vê peymana ku tu carî ji bîr nayê, bi dil û bi ronahiyê pîroz bikin. Bi xêr hatin bo civîna peyvan. Bi xêr hatin bo civîna peyvan. Li vir tîp wek stêrkên şevê dibiriqin. Em ji ronahiyê helbestekê didirêjin. Û peymanek bi lêdana dilan tê girêdan. Werin bo helbesta hevbeş. Ez ber bi te ve hatim. Û serwa di agirê evînê de dibiriqî. Helbest di çavên min de. Evînek bû ku dua dikir. Tu bersiva min da, min bigire ber xwe. Ji bilî te ez ji kesekî din re ser nade. Bi min re were ber bi nemiriyê ve. Ji ber ku em du giyan in. Di laşê bedew gotinê de yek dibin. Werin bo sozê. Bû ku zava. Soza hibrê. Ez soz didim te ey rêzikên delal. Ku di dûrbûna te de ez naxwazim bêdeng bim û her dem ji paqijiya rûyê te re dilsoz bim. Ez li ser te tenê rastiyê dinivîsim. Û tenê evînekê xêz dikim. Ku bi hêza nemiriyê dimîne. Soza kaxezê ew. Ez jî soz didim te. Ey hibrê herikbar. Ku rûpelên xwe li ber dengê dilê te nagirim. Ez reşiya te bi spîtiya xwe dihewînim. Da ku ji bo dilê te. Bibe mal û penageh. Û bibe cihê aramiyê ya te. Heta ku dawî. Qatreya hebûna te. Ji nav destên min re jî derbas bibe. Werin. Peyman hat girêdan. Û ronahî li asoyê belav bû. Dem di cejneke tijî şewq û bedewiyê de kenî. Ey şahî pexşan û helbestan hemûyan. Ji wê gavê ve ku hibin. Peymana xwe li ser kaxezê nivîsand. Û morê dilê xwe li ser wê hişt. Ji wê rojê ve. Helbest ji hevbûna peyv û dilê hate dinyayê. Û wate di navbera wan de. Herdem zindî ma. Ev e peymana ku bi hêsir hat nivîsandin, bi evîn hate parastin. Û bi nemirî hate kedandin.